Lanmaz ew xeberek vê carê li ser zarokên ku bi tenê nikarin razên zehmetiyê dikişînin yan jî tirsa şevê ye ku bi wan re çêdibe. Ji ber van îja gilî û gazincên eger zarokan çêbûn û hatin ba dê û bavan van tişta gotin sedemê wê hene û çareseriyê wê jî hene. Ka îja em binêrin pispor vê carê Wejdîn Çelîk li ser vê mijarê ji dê û bavan re çi dibêje. Zarok li ser ekranên televîzyon, tablet, kompîter û telefonan tirs, tundî û tiştên neyînî dibînin. Pispor hişyar dikin û dibêjin ev hemû tiştên neyînî dibe ku bibin sedema tirsa şevê. Pêşiya xewê de çi temaşe dikin, bi çi dilîzin, çi dikin, mesela vana giş zêdetir tesîrê xewa wan dike. Tirsa şevê dibe ku tesîrê li ser liv û tevger û têkiliyên wan ên civakî jî bike. Tesîrê têkiliyên zarokan dike, tesîrên lîstokê wan dike, tesîrên malbata wan dike, mala wan dike, tesîrên mektebê wan dike. Pispor dibêjin divê dê û bav zarokên xwe kontrol bikin û bi wan re xweşikayî xeber bidin. Peyv gotinê xwe dîqet bikin, mesela gorî wiya biaxivînin, bi zarokê xwe re bi xweşikî biaxivînin, wan netirsînin, wan hinkî rehet bikin, hinkî xweşikayî bêr em hinda te ne, em te tenê nahêlin, em şev jî hinda te ne û mesela kanin çawa ku şev veketin damba xwe hinkî vekirî bihêlin, derî vekirî bihêlin û ji ber vê aliyê de ez bawer im zarokê hîn rehet bin. Heke tirsa şevê ji ser zarokan neçe, hewceye serî li pisporekî bidin. Alîkarî bigirin kî vê pisporê jî ez bawer im mesela gorî lîstokê gorî salê zaroka mesela çend salî em bibêjin du salî sê salî pênc salî gorî wî ew ê hereket bike yan jî derman lazim in ne lazim in ew ê gorî wî ya çareserkirinek baş bidin ez bawer im.